دو مرۆڤ هەڵکشیان پەرستگەهێ داک و دوعا بکن. یەک ji wan fêrsî bû û yê din bacgir bû. Yê fêrsî li ser piyan rawesta û ji xwe re wiha du'a kir. Ya Xwedê, ez şukur ji te radikim ku ez ne wek mirovên din im. Ez ne rêbir, ne neheq, ne zînakar an jî ne wek vî bacgirê hame. Ez bi heftiyê de du caran rojiyê digirim û diheyeka hemû derameta xwe didim. Lê yê bacgir ji dûr ve rawesta û nedixwast çavên xwe ji ber bi ezmên ve hilde. Wî li sîngê xwe dixist û digot: Ya Xwedê, li min gunehkarî were rehmê. Ez ji we re dibêjim, ne yê fêrsî lê yê bacgir rastdar çû mala xwe. Çimkî her kesê ku xwe bilind bike wê bê nizmkirin. Lê yê ku xwe nizm bike wê bê bilindkirin. Wî em ne ji ber kirinên rast ên ku me kirine, lê di gor rehma xwe em bi şuştina jinûve çêbûnê û bi nûkirina Ruhê Pîroz xilas kirin. Wî li ser xaçê gunehên me di bedena xwe de hilgirtin. Da ku em li hember gunehan mirî bin û ji bo rastdariyê bijîn we bi birînên wî şifa dît. Eger em bêjin gunehê me tune, em xwe dixapînin û rastî bi me re tune. Lê eger em gunehên xwe eşkere bikin, ew dilsoz û rastîparêz ku li gunehên me bibihûre û me ji her neheqiyê paqij bike.